Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar ragihand ku ew nikarin penaberên Sûrî bêhtir qebûl bikin û serbar kir ku ew pêleke nû ya koçberiyê jî qebûl nakin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê helwesta xwe bi şêwakê eşkere ragihand ku ew tu tenazulatan derbarê hebûna rêxistina PKK li ser sînorê Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê nakin û tu armanca wan ji bilî bi dawî hatina rêxistina PKK û dabînkirina ewlehiyê tune ye. Xelûsî Akar di kongerekî rojnamevanî de li bajarê Toqan li bakurê Tirkiyê ragihand ku Tirkiye nikare pêleke nû ji penaberên Sûriyê qebûl bike û ew kar li bakur û rojavayê Sûriyê dikin û hewl didin bi hemî şêweyan ku welatiyên Sûriyê di axa xwe de bimînin û careke din penaber nebin. Ew jî di riya dabînkirina ewlehiyê û seqemgiriyê li deverê, serbar kir ku Tirkiye her dem tekeziyê li ser çareseriya krîza Sûriyê bi beşdarbûna hemî aliyên Sûrî û di çarçoveya biryara Encûmena Ewlehî ya 2254 dike û nîşan bi wê yekê kir ku her dem li gel Sûriyan dicivin û ji wan re tekez dikin ku ew li ser tu biryaran bin pêkirinan bi derheqê wan dikin erê nak. Tê zanîn, piştî civîna navbera her du wezîrên Tirkiyê û Sûriyê bi serpiriştiya Rûsya li Mosko, metirsiyeke mezin kete nava penaberên Sûrî li Tirkiyê. Li gorî tiştên ku hatine eşkerekirin ku yek ji xalên hatine guftûgokirin, vegerandina penaberên Sûrî yên li Tirkiyê ne û guman e ku di demeke nêzik de civîneke din li ser astê Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Rejîma Sûrî Beşar El Esed were encamdan. Lê ta niha rewşa 3,700,000 penaberên Sûrî yên li Tirkiyê dimînin di metirsiyê de ye û li ser mêza danûstandinan di navbera rejîma Sûrî û Tirkî de ye û li gorî hejmara fermî ya ku her sê dergehên sînorî bi Tirkî re belav kiriye ku di sala borî de 124,000 penaberên Sûrî bi zorê ji Tirkiyê hatine vegerandin.